Li Tirkiye û Bakur li dibistanan perwerdeya rûbirû ji bo pêşdibistan û pola yekemîn a dibistana seretayî dest pê kir. Bi vê bonê Serokê Giştî Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu bi civînekî rojnamegeriyê rapora perwerdeyê ya partiya xwe eşkere kir. Rapora lêkolîna rapirsiyê ji 21 xalan pêkti û di navbera yekê teba xwe 17 îlona 2020 da nêzî 4000 xwendekar, mamoste û malbatên xwendekaran ra li ser kêmasî, pirsgirêk û pêşniyazên sîstema perwerdeyê radiweste. Serokê Saadetê Karamollaoğlu polîtikaya perwerdeyê ya hikûmetê rexne kir û got û hikûmet di mijara perwerdehiyê de têk çûye. Değişen bakanların neredeyse hepsi Deheyama desthilatdariya 18 salê ya AK Partiye de 7 caran wezîrê perwerdehiyê û nêzî 77 caran jî pergala perwerdehiyê guherî. Dîroka Komarê de herî zêde vê desthilatdariyê sîstema perwerdehiyê guherand û her tim şaşî û xeletiyan kir. Divê sîstemeke bi wasf hebe û kanûna pîşeyî ya mamosteyan bikeve meriyetê û mûçeyên wan bên serarastkirin. Li aliyê din di rapora perwerdeyê ya Partiya Saadetê da daxwaz û mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî cîne girt. Li ser pirsa Kurdistan 24 Karamollaoğlu got divê de heyamên bêda daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî bê rojevê û tiştên hewcê jî bêne kirin. ister Türkçe ister Kürtçe olsun. Me bi giştî behsa kemasiyên perwerdehiyê kir. Ji lewma jî me cih neda vê mijarê. Lê mijareke wiha girîng divê di salên bê de bê rojevê û tiştên hewce jî bêne kirin. Desthilatdar bi vekirina TRT Kurdiyê pêngaveke baş avêtiye. Em hêvîdarin ku di pêşa rojê de pêngavên baş û bi xêr bêne avêtin. Di rapora 21 xalî ya perwerdeyê ya Partiya Saadetê da hat destnîşankirin ku divê bi reformên bingehîn di perwerdeyê de newekevî ji holê bê rakirin. Mafê perwerdehiyê ji bo her kesî bê temîn kirin. Di her qonaxa perwerdeyê de liyeqat bê esas girtin. Perwerdeyekî bi wasf bêdayîn û hemû kêmasî û pirsgirêkên mamoste û xwendekaran jî bête çareserkirin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.